Kak Milazim cemata me gelek kitêba pîroz dixwîne û pirsê wan hene. Pirsê ji kitêba pîroz dersê wê her pirsa heye gelo? Kitêba pîroz ji Xwedê ye, bona wê yekê ji Xwedê de bersiva hemû pirsan heye. Roj baş temaşevanê me hêja gudarên ezîz gelek bi xêr hatine programa me evro karê programa me evro pirsê cimetine ji kitêba pîroz. Ber wekî jî me dîsa teklîf kiriye îmandar mamoste kek Mîlazim. Kek Mîlazim gelek bi xêr hatî programa me spas bo te ku wextê xwe te dî. Zav razî me bona teklîfkirinê. Pirsa cimatê kek Mîlazim ji kitêba Lûqaye 22 serê 22 rêza 34 a. Îsa çima dibêje min bona te dua kir ku baweriya te kêm nebe û çaxê tu vegerî dil bidî ber birayên xwe birayên xwe. Kerem ke ji vî pirsî ji bo cimatê me şiroveke bersivê wan bide. Erê ew roj îdî hatibû ber wê rojê ew roj ew roj bû ku îdî yekî Îsa bihata girtinê bihata xaçkirinê wê bimira bikirina gorê û zêndî bûya. Dixwazim bixwînim û em dîsa ser de binêrin. Îsa got, Şimhûn, Şimhûn, vaye, şeytan xwest mîna genim we bêjingê xe. Lê min bona te dua kir ku baweriya te kêm nebe û çaxê tu vegerî, dil bidî ber birayên xwe. Petrûs got, Xudan, ez hazir im bi te re bikevime hepsê jî, bême kuştinê jî. Lê Îsa gote Petrûs, Ez te re dibêjim, îro hê berî bangdana dîk tu ê sê cara bêjî ku tu min nas nakî. Demek îdî wê bihatana saetê hesab. Îsa bikirtana bibirana lê Îsa çi got? Min bona te dua kir. Îsa dît. Îsa dibîne, her kesî dibîne. Pêşe roja me Dilê her kesî zane. Heta dilê şeytan jî dinêre. Ew çi dixwaze bike? Ku dixwaze we mîna genim bêjingê xe. Inda bike. Lê Îsa bona Petrûs bav Xwedê re dua kir ku got baweriya te kêm nebe lê tu çaxê vegerî birayên xwe top kî. Ça tu bînî cî kî. Rast e Petrûs bawer nekir. Êdî pey zindîbûnê rayê de şikest bû zanibû Îsa çi dibêje rast dibêje. Dixwaze bêje ez te hez dikim ez hazim dîsa got ez hazim tevî te bikevim hepsê jî zindanê yanî dikarim tevî te bême kuştinê jî. Lê Îsa got berî bangdana dîk ku dîk du cara bang bide tê sê cara min înkar kir. Îsa jî bû. Îdî ew ê serhatî ez nanêrim. Belê. Îsa jî bû Îsa çi digot hemû rast derket. Lê meriva çi digot? Heskî bi dilê heskirinê bi qedr qîmet jî digotin lê dîsa çaxê ne ji Xwedê dabû derew derket. Lê çima Îsa pirsa cimatê ev çi tê hesab bona te dua kir? Demek heger duayê Îsa nebûya Petrûsî dîve nedigeriya. Wê biketa destê şeytan bata belakirinê yanî bêjinkê xista hemû bela belayî kirina. Çimkî mecal hebû. Çimkî qewata yanî zoraya şeytan ji ya meriva zêdetir e. Tenê Xwedê dikare ber wî bisekine, ber milaketê wî xirab, ber merivên xirab bisekine. Û ez dixwazim vê derê tiştekî em lê binêrin. Çiqas ferz e pirsa bawerkirinê, îman yan îmanê. Baweriya te sist nebe, erê baweriya te kêm nebe û tu vegerî. Baweriya wî kêm bûye, îdî venedigerîya. Lê ne tenê haqas lê dil bidî ber birayên xwe wan hev top kî. Binêre carna îro Xwedê gava me re pêşkêş e carna îro meriv li ser wêya miqat nanêrin. Na ev baweriya hindava Îsa de ku heye ew jî Xwedê ye dilê me de heye. Ne ku tenê bona Petrûsê em dikarin bêjin, lê bona xwe jî. Îro em ku dora Îsa top dibin, bona Îsa top dibin, gotinên Îsa dixwînin, civat pirs dide, ev ji rehma Xwedê ye, dayîna Îsa ye. Lema gege miqat lê binêrin, her ne rojê ceribandinê bona me jî. Ne asayî ye rast ew ceribandin be ew ceribandin be kîjan ku rastî Petrûs hat. Ya me ji cure cure ceribandin rastî me tên. Bona wê yekê em yekî niha va helahî ew ceribandin nehatine. Em xwe bidine baweriyê, bawerkirina nivîsara Încîlê. Barkirina gotinên Îsa Mesîh ya Xwedê û dua bikin. Hemî duayê Îsa bona her bawermendan heye, serê hevdan de ji mizgîniya li gora Yuhanna. Lê em jî yekî dua bikin. Niha va, Xwedan, ez nizanim kîjan roje roja min e ceribandinê, çi wê rastî min bê vê jînê de, qenc û xirab hezar tişt hene. Tu min xayke baweriya min sist nebe. Lê timê ez xwe te bigirim, Îsa bigirim û nava îmana yan baweriya navê Îsa da bim. Çimkî Xwedê gazî me wê yekê kiriye. Em baweriya xwe navê Îsa bînin, baweriya xwe kerê Îsa bînin. Bira Xwedê dua dirust ke cimata me ya hazir bike, lêpirsyar bike ku ew jî ev pirs ku hatiye dayînê bona me hemûya ye, ne ku tenê Bona merivê lêpirsyar e. Bona me hemûya ye ku em dîna xwe bidinê carna meriv ser hebûka xwe nava divê nava tiliyê xwe re dinêre. Rind nanêre. Ev baweriya ser navê Îsa Mesîh eva hebûka ser hebûka re ye. Li cana meriv a miqat lê nanin hev dinêrin îmana xwe inda kirin û diçin inda dibin. Inda bû em ê jî inda bûn. Me xay kir em ê rizgar bin. Kek Mîlazim dua min ez dixwazim gelek tu hinkekî bi zelal ser dua qewata dua û dua çi dikare bike. Gelek care em dua dikin, xelqê me dua dike, ew binyata me ye. Em rast e dua dikin ji bo duakirinê. Ça bêjî ew jî wek borcek e, wek îdî em jî dielimin, hîn dibin ku dua dikin. Lê rastî ez dixwazim du gilyava me re bêjî qewata duakirinê çi ye emrê me de. Îro cima dua dikin, hemû dua dikin. Lê dua ji hev çi tê firqkirinê? Hinek pûta re dua dikin, hinek Xwedê re dua dikin. Qewata dua ji wê yekê ve girêdaye, meriv gazî kê dike. Meriv hene diçin dua dikin mesele heykelê zêr, zîv yan hesin yan dar yan kevir ne nigê wan e ne guhê wan e ne devê wan e. Heskî ha şikir kin jî. Mîna meriv em bir heykelekî çêkin. Duayê ber bi wan pûç in. Nayê bîstinê. Nayê bîstinê. Ne jî bersiv. Yê dua ber bi wî tê kirinê ji wî ve girêda ew çawa bersivê bide. Lê duayê me qewat in zor in. Çi çima? Ne ku em zor in ku duayê me zor bin. Lê duayê me zor in çimkî em ber bi kê dua dikin ew zor e. Ber bi Xwedê em dua dikin. Ber bi Mesîh dua dikin. Ew e yê herî zor. Xwedê ye yê herî zor. Ji wî ve girêdaye bersiva dua bide. Dixwazî zarokek ji dua bike, rast dua bike, Xwedê bersivê dide paşê merva tirê ew zarok e yê zor ku duayê wî çi hate bîstinê dinêrî çi hate. İmanekî mezin e. Îman me re lazim e, bawerî lazim e, lê heger Xwedê bersivê nede, cabê nede, duayê me hemû wê pûç derên. Lê Xwedê jî bersiva wan dua dide. Yanî caba wan dua dide. Yê bi dilê Xwedê têne kirinê, yê bi rastiyê ser riya rastiyê, ser sozê rastiyê, ser heqiyê têne kirinê ew dua. Ev ji me ve ji tiştek girêdaye ku em rast dua bikin. Lê qewata duayê cabdayîne cabdar e, ji cabdar ve girêdaye ew Xwedê ye. Belê. Hêja te got kek Mîlazim ku Îsa Resûlla got got heta bangdana dîkê tu sê care înkar kî. Û paşê dua kir ku baweriya wî sist nebe. Ew dua ji bo Resûl bû tenê gotî yan ew ê her kesekî ku baweriya xwe bi Îsa tîne. Na, zerar se me bona te dua kir. Bona Petrus bû. Belê. Bes lê dikare î roja îro merî rastî baweriya sist be dîsa ew dua bike ku baweriya xwe de sist biye, ku îmana de xwe sist biye, ew dua bike wekî Xwedê ew qewatê. Heger Îsa bihîşta ew bêjengê xistana şeytan. Qe bîra wî de jî nîbû wekî dua bike. Siste yan çi ye? Çaxê meriv çiqas sist be tê bîra me ya gerekî dua Xwedê bike. Xwedê bê rehmê ev jî ji Xwedê ye ku Xwedê dikeve bîra me ya ku dua bike. Kek Milazim ez dixwazim dîsa çimkî me her programê de ez ew gilî diweklînim şîretekî baş ji bo mezinê me û ji bo gêncê me. Çimkî firqî heye ew ê baweriya gênca û baweriya mezina, rûspiya, bapîr û dapîra ji emrê wan girêdayî, emrê derbasbûyî firqî heye. Ji bo bawerî, ji bo qewata duakirinê şîretekî baş dixwazim tu bidî guhdarê me û temaşanevê me. Kerem ke. Rastî bawerî ji emrê meriv ve girêdayîne, ji sala girêdayî nîne. Lê ji wê ve girêdayî çiqas kes dilê xwe dide Xwedê. Çiqas pey qanûnê wî diçe. Yekî genç yanî yekî ciwan Zebûrekê de dinivîse Zebûra 119 de. Divê çaxê ez Xudan çaxê ez pey qanûnê te, rê rizmê te çûm, pey gotinên te çûm, ez ji dersdarê xwe jî serwextir bûm, ji kal û pîra jî serwextir bûm. Pirsêsa didime wan ev jî nikarin cavê bidin. Demek ji vê yekê ve girêdaye îman dixwaze ciwan be, dixwaze kal û pîr be. Gehekî baweriya xwe kitêbê bîne û bi kitêbê zanebûnê ji kitêbê bistîne. Nivîsar bibe heşa aqilê wî. Hingê baweriya wî yê mezin be, qewet be. Belê. Kek Mîlazim em zanin ku şagirtiyê Îsa ji kar û wextê wa ku ser dinyê li gel tev Îsa bûn, nav wan du firqî hebû dîsa. Her Xwedê ew zanibûn ku Xwedê ye tev wana diçe ditê digere û ew karê Îsa jî didîtin lê firqî baweriya firqiya şagirtê dîsa hebû. Lê yê yekî kêm bû, yê yekî inda bû, yê din jî hêr zor bû. Daye Îsa dibêje yek rabû padşatiya Xwedê aha ye. Yanî hema cel wan meriva ça qebûl dikin çiqas baweriya wan heye kêm zêde. Divê reşand toxim reşand hinek ketine ser cê riya eşkbûyî Yek ket nava keviriyayî, cî hinek ji ketine nava stiriyan, hinek ji ketine ser erdê qenc. Hemî ew ên din rez nedan, ber nedan. Lê heta yê qenc jî ku ber dan weke hev nîbûn. Ne weke hev bûn. Got yekî ber da 30 bare, yekî 60 bare, yê din jî 100 bare. Êdî kê hê zêde bawer kir, berê wî hê zêde çêbû. Spas kek Mîlazim û bersiva te gelek zelal e. Ez dixwazim ku em bisekinin ser pirsa cimatê çaxê tu vegerî dil bidî ber birayê xwe. Û ew kar ku merî ji bo Petrûs got ku tu vegerî û dil bidî ber birayê xwe. Ew îro ew dildan û ew emrê xwe de merî ku emrekê Xwedê nasî derbas dike, emrekê bawarî derbas dike, çawa dikarê alîkariya birayê xwe jî, heval, hogir, xizmê xwe jî bike ku bawariya wan zêde be. Êdî gelekî meriv dîsa dibêjim xazî cemaeta me evê yekê rind bizanibe. Jîn nava gotina Xwedê de ye, nava gotina Îsa Mesîh de ye. Heger ez dil jî didim mesele ez nikarim bêm bêjim werin em erd biçînin îsal wê rind ber bide. Ber dil de hatin dîsa yekî bi gotina Xwedê be. Xwedê dibaxşîne mesele, dixwaze hûn top bin, çi hûn hatine hînkirinê bîr bînin wî çi got, got hûn bîr bînin pêk bînin, wisa jî xelqê hîn kin bira ew jî pêk bînin. Dildayîn pê gotina Xwedê ye. Bi tiştekî mayîn nîne lê ez dixwazim cîkî ji seratekî jî bixwînim erê eger îzin e. Marqos serê çara rêza 35 40 de haye. Hema wê rojê gava bû berî êvar Îsa gote şagirtên xwe. Em derbazî wî berî golê bin. Şagirt ji koma merivan qetiyan Îsa hildane qeyika xwe û çûn. Qeyikên din jî tevî wan hebûn. Lê îcar dibê li dora wan firtoneke mezin rabû. Pêlan issa li qeyekê dixist ku êdî lê lê bû bi avê tije bûye qeyeka wan. Lê Îsa li ser paşa qeyekê serê xwe danîbû ser belgî û razabû. Wana ew hişyar kir û gotinê, Dersdar, ne xema te ye em winda dibin. Îsa rabû li bayê hilat û hikûmî li ser golê kir, got bisekine, ker be. Firtonê danî û her tişt rehet bû. Îsa gote wan, Çima hûn ditirsin? Çawa hê baweriya we tune? Hingê saweke mezin li ser wan girt, li wan girt û gotine hevdu, Gelo ev kî ye ku ba û gol jî êlimî wî dibin? Hela binin ev jî mîna wê Îsa çaxê got baweriya te sist nebe, Ne? Kêm nebe ku inda nebin. Isa dikarin em bêjin. Li vir jî gotina axiriyê gelo ev kî ye ku ba û gul ji êlimî wî dibin. Îsa salek bû dudu bû nizam çiqas tevî wan bû hela hê nas nedikin ew kî ye. Ha qas tişt bi çavê xwe dîtin ku gelo ev kî ye. Lê Îsa çi got? Kifş e ku westiyay bû, raza bû. Carna em diwestin radizin, dixwaze zar bigirîn, bikine qareqar, mal de çi deng hebe em wisa westine radizin. Weke meriya radizin. Erê wekî dibêjin. Wisa Îsa westiyay bû, îdî ew dengê behrê, golê serê hukm nedikir, ew raza bû. Lê çaxê hişyar kir got em inda dibin. Rastî inda dibûn. Lê çimkî Îsa tewan bû. Ew gelekî nehata sêrî. Ew bagerekî sobû, bobelîskekî sobû ku mervan da dike. Lê lê wan bawer nedikir. Îsa tevî me ye em inda nabin. Ka baweriya we yan wan jî dikir mîna Îsa bi hukum bigota ker be wê ker bûya ba. Gele ceme bûye. Mesela tiştê sobe me dîte wê va zirarê bide malên me bager bo belê dizviretê ew ê niha bi televîzyonê nîşan dikin. Dizviretê. Divê va yek birak divê va em ez bi navê Îsa hukum bikim ew nêzîkî malê me gundê me nabe. Dûr va tê kifşê. Yek yek kalemê jî dikene divê erê erê ew zaf zane ev xwedê nas e ew jî ne xwedê nas e. Va wê bêke şî xirab ke. Te divê tê binêrî. Dibêje ez îznê nadim te gundê me re derbas bî. Bo belîsk. Firtona mezin. Bayê mezin. Bayê mezin. Hew dinere ba hat guhastinê çû ji sînorê wan çû aha çû aha ake paşê çû zor rîwa liwa dîsa rast çû. Bi televîzyonê nîşan dike ew birayê min re got paşê min bi televîzyonê nêr rastî hema sa. Hatiye riya xwe aha guhastiye aha çûye ji gund derbas bûye. Paşê çûye wa liwa ketiye gundê din çûye. Demek belê pê navê Îsa hukmê me jî heye em ba bidine sekinandinê. Lê Îsa dibe kanê baweriya we? Kêm bawer nû. Çawa hê baweriya we tune? Lema eva ev bawerî tiştek gele bihaya îro qîmetê wê cimat nizane. Kitêbê Îsa dinyayê de tije ne xemxemîne naxûnin. Nizanin xezne wir de heye. Xwedê we pîroz ke, cimata me jî pîroz ke. Spas kak Mîlazim ji gotinêt zelal û gelek giran û hêja. Ew rastî bawarî bê bawarî em nikarin tiştek bikin. Ew bawarî wek rêkekî pirake himberî Xwedê va. Em gumana xwe datînin ser Xwedê bi bawarî. Çimkî heger nebe bawarî guman jî nabe, hîvî jî nabe ji Xwedê. Ew ê di bawariya xwe de kêm e. Gelek hene bawarî dikin, gelek jî hene dîsa berî çend roja pirsekê hebû got ez bawer dikim weke xwe bawer dikim. Tu bawer dikî weke xwe bawer bike, ez jî bawer dikim weke xwe dibim. Bawarî çêdibe weke xwe yan weke min yan wekî filan kesî yan bêvan kesî. Yekî ku divê ez weke xwe bawer dikim wek sen qe baweriya wî tune. Xwedê nedaye me weke xwe bawer bike. Min rast e min got firqa bawerî heye lê yek heger ça divê wê razî bûye wekî haqas bawer ke ewî dî pêş de naçe. Îsa ji divê yekî çaxê avek meriv dixwaze vexwe dixwaze avek hinek sar be yan jî kel be ça bêje çayê vexwe. Divê lê min dît gole ne sar bû ne jî kel bû. Germ bû. Lê min nêr gole got ez ji devê xwe paş va. Çav tûkim. Tûkim nay xwarinê. Yêsa ku divê ez ba weke xwe bawer dikim besî min e yêsa wê bêne tûkirinê. Nayne hildanê. Belê spas kek Mîlazim û dîsa dibêjim bo xelqê me bo cimatê me çi bikin ew ê kêm bawer û ew ê ku gelek hene ku dixwazin dua dikin rastî dua dikin hîvî ne lê baweriyan wan sebeb çêdibe derd e sebeb çêdibe kul e sebeb çêdibe her tiştek sebeb dikare bibe. Çi şîretekî baş, çi gotinekî baş ku bawarî ji çimkî eva gelek sala nav karê Xwedê danî, karê îmandarê danî û ber wî yekî jî salava embarê baweriya te gelek mezin bûye, şîretekî baş bidî bo temaşevanê me. Bona baweriyê asayî lazim e gotina mizgînê Încîlê yan Bîblyayê, Kitêba Pîroz, lê bona rizgarbûnê Încîla Îsa. Çimkî nivîsar e bawerî ji bîstinê ye, bîstin ji gotina Xwedê ye. Bona wê yekê kê dixwaze baweriya wî zêde be yekî asayî kitêbê bixwîne yan jî nikare bixwîne mecala xwe çêke yek wî re bixwîne ew jî bibe. Erê. Spas kek Milazim. Bername me hate ser hev, wextê me temam bû. We re dixwazin her karekî nav karê xwe dinase her serfinyazî Û her nav cemaeta me de çend qewat Xwedê daye na karê Xwedê de amin bin. Amîn. Temaşevanê me hêja delal, programa me hate ser hev. Meselek divê, divê darbiro darê bibire, gumana xwe Xwedê nebire. Gumana we bire her tim Xwedê be, çimkî bawariya rastî, îmana rastî ij Xwedê ye. Ij Xwedê ye û rêkê rast Kitêba Pîroz e, Încîl e ku Baweriya meriv jî zêde dike, derdê her dermana ye. Bimînin xêr û xweşiyê de heta programa me din, xatirê we.